Îro jî welatiyên Amedê li ber Şaredariya Amedê kom bûn ku ji bo ku ev operasyon û qedexeya derketina derve protesto bikin. Bi hezaran welatî operasyonan bi tilîlî û bi sloganan protesto kirin. Berî ku girse ber vî nav Sûrê bimeşe, Hevserokê Partiya Gelan HDP Ömer Önen rewşa Bakur ji bo NRT nirxand. Wek xweseriya demokratîk bingeha wan wek modeleke nû ye. Ev li gelek dewletê ê Ewropayî jî ev model tê kirin û tê nîqaşkirin jî ev. Ev ji ber ku gel kanib xwe bi rê ve bibin, biryarê xwe bidin kirin di hêla tenduristiyê de, di hêla aborî de, di hêla xwe de hemî vana tê de ew biryarê xwe didin. Lê eger zîhniyetek tekçî hebe, yek tek dewlet, tek netew, em bibêjin tek al, ê di vê dera de li hember vana wê nerazîbûn dê derketin. Niha tiştê dixwaze ê herî li ser gelê me tê meşandin di zîhniyetek tekçî ye. Bi salayê di avakirina Komara Tirkiye de heta niha ji ji ê Tirk nasnama Tirk zêdetir tu nasnamayê cudahiyê li Tirkiye tê jiyandin nehatin qebûlkirin. Girse bi meş gihişt ber barîqatên polîsan ku derdora navçeya Navsûrê dorpêç kirine. Li ber barîqatên polîsên ewlehiyê parlamentera HDP daxuyanî da û got, Bi lêz divê hikûmeta akp û şandeyekê ji parlamenterên HDP biçin bi rêberê pkk Abdullah Ocalan re hevdîtinek bikin û li ser xurevbirina bajaran niqaş bikin û çareseriyekî bibînin. Hükümetin belirlediği bir heyet bizim heyetimizle birlikte İmralı'ya gitmeli. Sayın Öcalan'la son gelişmeleri görüşmeli, tartışmalıdır. Girse piştî daxuyaniyê belav dibûn ku polîs ji trêmbêlan ava şikê ser welatiyan rijand û bombeya gazê mudaxele kir. Di gengeşiyê de welatiyek jî ji gazê tesîr girt û ji xwe ve çû. Hinek welatiyên din jî birîndar bûn. Arkadaşlar dışarıda şey daha iyi, içeride daha fazla gaz var. Ciwanên Amedê bi keviran bersiva polîsan dan, alozî li taxên din yên bajar jî belav bû. Ji aliyê din ve jî dikandar deriyên dikanên xwe venekirin û xwediyên seyareyên jî qontaxê erebeyê xwe nedan şixulandin. Sevda Kaplan, NRT, Amed.